Carna qaîmin çiya pişta xwe didim çiyayên asê di gel teyr û turudan bo rizqê xwe lê diçêrim. Carna bêyewmin çiya ba û bahoz lê digirin gurê piştêşîn di gel dêle gura li dû û keftar û hirç. Weylo, weylo, weylo. Çi bû, çi qewimê? Mecbûr in li qûntarê xwe dispêrim şikeftên bergeliya û gav bi gav çarbihiran dijmêrim. Ez ê rabim da û delingên xwe hildim. Xwedayo, xwedayo, ey rezzaqê alemê, te çiya kirin stûn û mîhenga vê cîhanê. Geh kanîjê dizên dibin rehmet û diherikin, geh agir ji devê wan dibare, lehiyên ji agir peyda dibin jê, dibin xezeb û berê xwe didin dojehê. Carna stara keştiya Nuhin çiya li ser dikelînin danû danûkan. Rezzaq Xweda ye dibêjin nêvanên di keştiyê û da dikevin quntara çiyê. Xwedayo, ey rezzaqê alemê, çiyayek li ber min, çiyayek li pişt min, rê dûr, rêwîst û xar û melûl. Dayê bi xatirê te berê xwe didim çiyayek, pişta xwe didim çiyayê din, rê dûr, rêwîst û xar û melûl. Dayê bi xatirê te. Balafir li asîmanin hey wax, hey wax, hey wax. Hilweşî wa hildiweşe çiya, ba û bahoz, berf û baran, xwîn û qetran. Ev çi tofan e, ev çi îmtihan e dayê, ev çi tofan e, ev çi îmtihan e. Lehî yek ji xwînê, yek ji kînê peyda bû, çiya vedireşin çiya. Destê me berjor e îlahî, perdê ji mabeynê rake dê têr bigirîm, têr binalim û daxwaznameya xwe bişînim. İlahî, îdî tu û kerema xwe, tu û xezeba xwe. Çi bêjim ya Reb, çi bêjim? Lal bû li min zar û ziman, nizanim derdê xwe çawa bêjim. Daxwazname dirêj e, dê kurt bibirim, kêm bibêjim. Xuyaye li bate her tişt, tu agah û besîrî îlahî. Aha Tûrî Sîna, aha rêzê çiyayên Afgan, aha agirî, aha çiyayê Dêrsîm û çiyayên Roboskî. Xwîn û xezeb digel nalîna Dêrsîm, qetranên xwînê ji agirî tevlî Firat û Dîcle bû. Waşînê digerîne, dûxanek ji geliyên Efqan rabû, digel feryada mezlûma berbijor ve hildikşê. Tûrî Sîna serê xwe dageran, wa xwîn vedireşe. Destê me berjor e îlahî, perdê ji mabeynê rake, dê têr bigirîm, têr binalim û daxwaznameya xwe bişînim. İdî tu û kerema xwe, tu û xezeba xwe îlahî, tu û xezeba xwe.